Li demekî ku Herêma Kurdistanê berev hilbijartineka giring û çarenivêsaz vediçêt, dergehê nîkirina tomara dengderan dubare hatiye vekirin. Di niha de hevwelatî dişên qesta her çiloyek bingehên tomarkirina bayometriyên komîsyonê bikin, ji bo nîkirin û rastvekirina zanyariyên xwe. Hinde rînma bi me dihatin wekî her car. Malî 2006 hemî îzafekirin nîşan wekî dibêjin yê çûyîne sicila de de ku bêne tomarkirin. Peyama me ew e ku bo xelkekî ew ê xwe tomar nekirî, ew ê mayê heta vê gavkê yan beyanatê tu dibêjin kan an navê hey yê xelet e yê dirisîne wekî wekî hewiya wî ya ya şaristanî ku ew hemî biçin Seredana bingehê me bikin xwe tomar bikin. Ew bingehê me vekirîn jî her çolek bingeh in li seranserî Dihokê hemî di vekirîne ji saet 8:30 heta ku saet 3 ye. Hevdem gencên ji dayikbûyên sala 2006ê jî dişên qesta bingehên komîsyonê bikin da ku xwe tomar kin û karta dengdanê dirust bikin û ji mafê dengdanê bêbehr nebin. Ya giring e ku genç evî mafî ji destê xwe neketin ku take rêk bo her guhorînekê prosa dengdanê ew hilbijartin in. Bêguman mirov çar sala çaverê hindê ye li carekî dengî xwe bidet ewî dengî jî bidete wan kesa ewa lana ku ji hejî bin xizmeta miletî bikin. Rastî ez xwe piştevanê wa genca me çunku geleka piştevaniya me kirî wekû berîngî em genç vî gav em bijin wa genca Hişyar bin, karta xwe werbigire, li roja dengdanê baştirîn şert û şîn mafê xwe bidey û kesê te vê tolanê te vê hilbijirî bo yekê hikûmeteke em bijîn eqlekî reşîd hebidin îdareke baştir bo vê desthilatê û vê hikûmraniyê li Herêma Kurdistanê biketin. Komîsyonê derfet daye ku ew gencên jiyê wan 2006ê şên karta dengdanê bi xwe dirist bikin da dengê xwe bidin. Dengdan jî biryar e, tu yê bi keyfa xwe yî, biryara xwe wekî te divêtin bi dilê xwe dê dey. Belê em hêvî dikeyn gencêt me biçin nûke navê xwe tomar bikin anku karta xwe çêkin da vê delîvê ji destê xwe nekin. Hilbijartin proseseka demokrasiye ji pêxemetguhorîna sîstemê hikûmraniyê tête encamdan. Û dengdan mafekê medeniyê her hevwelatiyekî ye. Lewma ji texa gencan tête xwestin qesta bingehên komîsyonê bikin da ku li paşerojê pişikdariyê di hilbijartina de bikin û biryarê li ser nexşeya siyasî ya Herêma Kurdistanê bidin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.